Di encamnameya Konferansa Kurdî ya Çand Amedê de ku li bajarê Amedê hat lidarxistin, biryar û pêşinyarên girîng hatin eşkerekirin. Encamnameya Konferansa Zimanê Kurdî ku di 27, 28 Hezîranê de li Amedê hatibû lidarxistin, li Çand Amedê hat aşkerekirin. Di 27, 28 Hezîranê de li Eywana Konferansê ya Çand Amedê bi hevkariya saziyên zimanê Kurdî yên demokratîk Konferansa Zimanê Kurdî hat lidarxistin. Encamnameya Konferansa Zimanê Kurdî bi daxuyaniyekê ji raya giştî re hate aşkerekirin. Endamê Komîteya Amadekar a Komîsyona Ziman Rifat Ronî di derbarê girîngiya statûya ziman û statûya siyasî de axivî. Niha zimanê kurdî ji bo gelê kurd mifteya azadiyê û nîşana sereke ya statûya siyasî ya gelê kurd e û ji aliyê tevahiya mirovahiya de tê zanîn ku mirov bi zimanê xwe dibin mirov û gel û netewe jî bi zimanê xwe dibin xwedî nasname. Piştî axaftinê Kirmanckîya encamnameyê endamê Komîteya Amadekar a Konferansê Mehmet Şahîn, kurmanciya wê jî endama Komîteya Amadekar a Konferansê Leyla Kaymaz xwend. Kê encamnamê konferans biwanê, hevala min Leylayê Aga O Ayke bi kurmancî biwanê. Hin pêşniyar û biryarên di konferansê de hatin girtin wiha ne. Aliyên siyasî yên ku gelê Kurd temsîl dikin divê zimanê Kurdî bizanin û biaxivin. Hefteya 15 Gulanê Cejna Zimanê Kurdî dê wekî festîval were pîrozkirin. Ji bo ku zimanê Kurdî li Kurdistanê bibe zimanê yekemîn hemû nivîsên saziyên Kurdan dê bi Kurdî werin amadekirin. Her sazî û dezgehên welatparêz ji bo xebatên ziman divê ji budçeya xwe budçeyek ji bo xebatên ziman veqetîne. Dê hemû sazî ji bo xebatkarên xwe yên ku zimanê xwe nizanin biaxivin û binivîsin kargehên hîndekariya Kurdî li dar bixin. Dê malperên fermî yên saziyan, hesabên saziyan ên medyaya civakî û daxuyaniyên çapemeniyê pêşî bi Kurdî werin weşandin. Hege pêwist be ji bo zimanên din bên wergerandin. Ji bo avakirina dibistaneke onlaynê xebat were destpêkirin. Di konferansa zimanê kurdî de ji bo vekirina kanaleke televîzyonê ku xwerû çandî be û kanaleke xweser a kirmanckî bi yek dengî pêşniyar hat kirin. Hemû biryarên Konferansa Zimanê Kurdî bi yek dengiya delegasyonê hatine girtin. Komîsyona Amadekar a Konferansa Zimanê Kurdî ji ber mazûvaniya konferansê spasiyên xwe li Şarederiya Bajarê Mezin a Amedê, delege û mêvanên tevlî konferansê bûne kir.